Havîngeha Sersing ew havîngeh e ewa li salên heftêyata nav û dengên xwe heyî li ser astê Iraqê bi giştî ji rûyê guzarî ve. Lê do nihata weke welatiyên wê dibêjin, Çi park û baxçên bênvedanê lê nîne ku qest bikeyînê lewma jî rûniştina me li ber deriyê dukana û çeyxane ye û dixwazin ku hikûmet parkekê yan baxçeke giştî li Sersingê durist biket. Dubare û sêbare ve çend caran me teleb kir wek gencên Sersingê û xelkê Sersingê parkekê an cihekê îstîrahê bo me bidanin bêhna xwe lê vedin belê mixabin heta niha kes dî bi dengê me nehatiye. Daxwazê ji yanî ji berpirsê mezin dikeyn û serokê hikûmetê dikeyn û yê cihê peywendîdar hîvîdar în me parkekê çêkin ku şevê di xwe lê biborînîn. Nizbet park û me park ew me nînin. Me te em ser vî rasîfî ye û parkê me ev rasîfe ne û ser va rasîfa dirîn nexwarê û heta şev bîrê xwe dikin û diçîne ve ema eve ye. Xwedê eve gele cora me gotî, me got Sersinkê, me got Siyaha Sersinkê Siyah bes nîne ema yo nike Sersink nema yo bûye gund. Serokê Bajarvaniya Sersinkê jî derbarê daxwaziya xelkê wiha dibêje. Li dî vê masterplana hatiye çêkirin, hatiye danan bo Serokatiya Bajarvaniya Sersinkê cihê di guncayê me yê hey bo çêkirina parka. Ev ev teqrîben du saleke, sê saleke qeyrana darayî ye û hikmet yanî teban ya kawdanekê nexweş de teban ev e kartêkirina tê lê kirî. Her gaveka destpêşxeriyek bête kirin ji layê weberhênerekî ve jî cihê di guncayê me tey bo çêkirina parkê. Di niha de li şevê Remezanê cihê rûniştina xelkê Sersingê deriyên çayxane û dukana ye. Wek ew dibêjin çendîn cara me daxwaza dirustkirina parkekî yan baxçeyê kiriye, lê daxwaziyeka bê mifa bûye. Havîngeha Sersing yek ji wan havîngehên navdar bû li ser astê Iraqê bi giştî û Herêma Kurdistanê bi taybetî. Lê di niha de xelkê wê şevanên xwe li ser cada diborînin. Wek ew dibêjin nebûna çi parka û çi baxça li vê havîngehê xelk neçar kiriye li cada birîn nexar. Nîhat Weremarî NRT. Havîngeha Sersing.